Li bajarê Amedê di çarçoveya nasandina xwarinên bajarên Tirkiyeyê de çalakiyek hat lidarxistin. Çalakî ji alî walîtiya bajêr ve hat amadekirin. Aşpêş gelek cureyên xwarinên bajarê Amedê çêkiribûn û destiniyan de nîşandan. Di çalakiyê de berpirsên bajarê Amedê dan zanîn ku mitfaxê Herêma Kurdistanê gelek dewlemend e. Çawa ku geştyar tên bajêr digerin û ciyên dîrokî nas dikin, xwestin e ku geştyar bila tema xwarinên Amedê jî binerin û bidin nasîn ev çalakî li darxistin e. Bi 10-12 hezar sal li vir zanî beşeriyet jî li vir heye. Evana giş ku digije hev dibe ewk. Dibe xwarinê ewk bi ekil û zanî taamê bi lezzet û ewk xweş. Ev der bi sebeb coğrafyayê ev der giring e. Evan mahsula li ku derê bin û ew der giring be. Seni onunla tanıştırayım. Veysel Bey'le mi tanışıyorsunuz? Di çalakiyê de aşpêş 48 cureyên xwarinên Amedê amade kiribûn. Heman demî de şerbet û şîrîniya Amedê jî hebûn. Lê pisporên xwarinan dibêjin cureyên xwarinên Amedê digî ji 100 curê ye. Kaburga, içli köfte, kebabımbar, dolma, duvaklı pilav, meftune. Meftune me 3 çeşitin. Kabak meftunesi, patlıcan meftunesi, balicana. Pakla heye, pakla jiyem be pivaze şinu bagdanusu o smağı çetkin. Evcid keve çeşida meftune. Çeşide me nezi sedine. Kitaba خود 5-6 tarif nivîsandiye. 100 çeşidin yemek şiveme. Çima mühime Amed hem Kürt, hem Türk, hem Arap, hem Süryani, hem Ermeni en bejin gelek kültürük zarf vedheye paşi vedeci xarne ye Ermeni, ye Süryani, ye Arap, ye Kurmançı, ye Türk en bejin şu Mezopotamya gelek yani jiboyu vi xarne me mutbağa gelek xoşe gelek emji emçut bej yani mücadele me tev mutbağa Amedê em bidin naskirin tüm dünyayı. Xwarinên ku li ser dezgehê hatibûn rêskirin dûre li beştervanan hate îkram kirin. Rayadar amaje pê dikin ku çalakiya nasandina xwarinên bajaran wê li bajarên din jî bêne li darxistin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.